Zorbûna tasa û kend û kûran di nav şeqamên navxwe yên nava senterê bajarê Akrê bûye cihê dilgiraniya şofêran. Mawê çend sala ye rêkên navxwe yên bajarê Akrê nehatîne qêrkirin û nûjenkirine ve. Ev yeke jî bûye sedemê zorbûna kend û kûran û tasa û kêmûkoriyan li rêkên navxweyî. Van taseyan nîgeranî li nik şofêran dirûst bûye û daxwaz dikin ew tase û kend û kor bihêne qêrkirin û ziyanên zor gihandîne otombêlên wan. Em hez kein şoret me ji wek ku hemî bajarê dikê Tevlêrê û Duhokê yo pê TV bo bête kirin çunkî Akrê bajarekê yê wekî dibijîn yê geştyarî ye gelek Ereb û Kurd jî hemî qesta vî bajarê dikin em hez kein ev şoret me bêne nîjen kirin çunkî heta noke yo pê TV bo bajarê me nehatiye kirin. Şûlke nefer hizar dînarê sereheyva pênce şêst hizar e li seyarê deyne ve taxma tiştê wê siz bîtin tasa rastî gelek gelek bi me wî pê îzaaj wî ne heke hikûmetê çarek bo me lê kiriba ev tasa tişte rabû ba gelek baş bû. Serokê Bajêrvaniya Akrê diyar kir ke digel rêveberiya hatnûçûna Akrê dê hewla rêxistina wan taseyan den û çareseriyeka katî jî bo wan kend û kûran diyar kin. Em ê tirabê tensîqekê digel rêveberiya hatnûçûnê me kirî dirasetekê li ser van tesa bikeyn. Dîv cihetê di pêtivî, dîv cadê di pêtivî ku bi tesa bin dê tesa wan ciha îhtîmala zêde bikeyn. Belê ev ê kend û kûr em wekû şarewanî me tîmê tey dê pê rabîn înşallah van kûrka bin Ciha dê çêkeyn. Çimkî ev e ne cih şoleka hinda mezin e em bikeyne proje ku bilind bikeyn. Her ser budca bajêrvaniyê înşallah dê pê re bîn û çareser keyn. Akrê bajarekê geştyarî ye û xirabiya rêkên navxweyî dibîte sedem bo nîgeraniya wan geştyaran û lawaziya kertê geştyarî diyar diketin.